Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal em îro mêvanê Gire Sorê ne ê bi navê Feqa tê binavkirin. Ew jî li herêmê Koçerata ye. Em we jî dawet dikin. Em îro derbasî gund bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve bişopînin. Em û wan hev hevdu re derbasî gund dibin. Yadê merheba. Ehlen ser çava yadê. Çawa yî tu baş î? Saxiya te yadê Xwedê Teala we bistêne. Sax bê yadê. Yadê em karin heme navê te nas bikin. Navê xwe bikin. Navê min Naza Derwîş Keleş. Ser çavê min yadê, ser serê min. Çavê te sax xara bê. Em dixwazin hê bêhtir yadê nas bikin. Yadê çi kar kiriye? Karê we yê berê çi bû? Dikaribê ji temaşevana re bênê ser ziman. Karê me yê berê û yên ho wekî ke. Bi ka me jî bielmê we çi kar kiriye? Em çûn me bêriya pêz û me paz dot û me şijik çêdikir û me lorik çêdikir û me ev tişta hemî jî em niho jî wekî yê sewal ew em niho jî çêdikin. Em niho jî zane çêkin. Em çûn çolê û em çûn gelêş em çûn haşa sergîna em çûn dara em çûn qafika sefên em nêzîk û sefên û hingê em niho qereçoxin. Berê ev heyî û niho jî ev heyî. Niho jî eynî ew kar e. Niho jî heça sewal heyî şijikê çêdike lorikê çêdike dêwdikeyê hem tiştê jî yê berê me hemî yek jî ji bîr nekî. Hem niho hemiyê jî zanin. Belê. Ya dê ji xwe ta ku me dar tanîn ev dar û geya û ev tiştê wilo. Em niho jî tînin. A, ji bo ev ji bo heywan e yanî û didine heywê. Geyayê îsal yanî niha geya wexta dibêjin geya tênin û ji malê re çê dikin dixwin. Ew geyayê we yî li vê herêmê we çê dibe weke herêmê koçerat e. Berê keren zehf em ço keranga. Û niho to dera tolik hewe gunda bi nev bîstana hewşa da em dîsa çitînin. Û em giyayê çolê heçiya çêleka we hewe rojê du cara sê cara jê re çi giyê tînin tavê ber heywanê xwe. Tişt em tiştê xwe yê berê yek jî ji bîr nekî. Me em hemiyê jî pêk tînin û çê dikin û Te behsa şijikê kir, şijik. Şijikê. Me ji gelek dayikê xwe jî pirs kiriye. Wexta hûn şijikê ji çi çê dikin? Te dî ava panîr e. Ava panîr e. Çi jê dikin piştî hûn çê dikin? Ava panîr e, em panîrê xwe heqa firşk tavên nêzdanê saetkî du saetan nîv saetê heseb heseb zanîna jiniyê. Em panîrê xwe berda pardonê de ew ava heşîna bidikeve. Em êvara mêja êvara wextê mêjê bes xeberê. Ne yanî hema esrê êvarê em tejî piya haz qomgî dew dew tinewa mast hillû dike berde berda germ dikin û mêst diberde nêv de an dê berde nêv de her dike dew. Berde nêvda pê tirşê wê heta sibê. Sibê em zûyî radibin em êvara tolik hewe xes hewen lehne hewen çi hazir hewe em wê hûrê dikin. Berde nêvda êgirê dikin vêca dike şijik hat bi her kerî dik heqa. Vêca xweş paqiş em çê dikin û em lorigê bê tirş em datînin ser xazê em nawe ser kuçika. Em dike lorik wê jî. Ev ji pêz çê dibin. Erê hemî Hemî yê pêz e. Hemî yê çêleka şişka çêleka çênawe. Bes ya pêz dibe dibe heyat. Hem hingî xweş e hingî paqij e. Yê bi zemanê nizanin ku çi koçerin jî nizanin. Yê we gova Ne xwedî tecrûbe ne. Ne xwedî Yani tecrûbe. dayikê Dayik zanin. Temenê te de ew va tişta dibêjin ew jî ji we dielîmin. Ey me jî ji diya xwe girtiye, me ji pîrga xwe girtiye, me ji cîranê xwe girtiye heta diya we û pîrga we tune we çi darî cîranê xwe dike heta dielime. Belê rast e. Erê niho yê me yê Ewropa jî Niha ew jî li wir jî li wir jî çê dike. Çi çî dikiritînin dikin panîr û dikin şijik û dikin. Hemû tişt. Ev lehne û xes û berê kereng gûn. Kereng tune ya şijik tune ye. Çênakirin. Ey niho hingî pilav û ew lê dane dîtin. Niha jî xes û lehane ketine cihê kerenga de. Ketine cihê kerenga de. Ev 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 karê koçeran. Belê. Destê we sax bê. Yadê ji xwe tevn û teşî jî we gelek çêkirine. Tevn û teşî me merş çêkirine. Me têr çêkirine. Me ev çê me me ev çênekirine ev pîrgê me dapîrê me çêkirine. Ne yayê wextê me. Bes em niho zanin bidirûn em zanê ku divan ke em zanin em parç çêkiye cahskiye em got cahgî hema Te li cem xwe jî hilandina. Me zarokê xwe weke em ji mala xwe çûn malbava xwe mane tombîl tune wî. Em ê paçika danin tûrê xwe dan bi navê û tûr. Ev jî tûr e. Ev tûr e. Em me paçikê xwe datanî tûr da û me zaroka xwe datanî tê da em ji vê çûn. Heta nû em nû diya qereçox zarokê me tê de deyna kir. Di nav pişta we de bû. Me da pişta xwe em çûn. Ev ev hemû tişt ev yê ev dest çê dikin ev dest çê dikin ev dest. Sicada li mêjê ev jî gore ne ev jî lûfik e. Ev lûfik e min xwe çê kir xwe ez va lîfika pê vetir nizanim çi. Ez wa vekim. Veke. Veke te vê ji xwe re bibe jî. Wî savê. Savê gelek spas. Ev jî ser Ev min xwe çê kir ev kîsê kîskê semadê ne. Kîsê xişxişkî ne. Erê. Ev te ser Sîxkekî çêkiriye bêjim. Ere sîxkê dar. Jî ê dar e. Ê dar e. Ê dar ye. Ê dar em destê xwe çêdikin eva darê hewşê dar. Ev dar jî te ser destê xwe kire. Pê destê xwe hilû dikin û qenemgî wisa pêk ve lê hemiyê rast dikin pêçin da tînê wê dê heta hişk bi da xwarine we da xirane we de. Em pê destê xwe wa dara jî çêdikin û em va jî pê destê xwe ez ez xwe dirêsim. Tu dirêsê jî em nake ji xwe tê ristin. Ez xwe çêk. Û nav ava germ de nerm dikin heta ku. Na ma tu tu bê mehne tu re hemamê tu ava ava serê xwe bavê tê re heta te serê xwe şûtê êdî netîjê. Erê. Enî hin birî jî çê dikin weka vî rîsê gora dikin ev. Ev şîşigin. Na ev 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 rîs ev ev kenzene yanî. Kenzene. Ev kenzene. Yanî hinek velûfka bi kenze jî çê dikin. Ê ne ew nerm in nexweş nexweş in. Na me ji wa çê nekirine. Ew em qîma xwe wa nayînin netîjin. Ya em dibêjin ev du jin bêhtir in. Qayî min yek tê ya du sala hê sê sala hê. Belê belê. Ya dê ji xwe bi rastî jî li pêşiya me ne jî û keda destê te yanî derveyî ve jî hebûn bes me ev deynane pêşiya xwe. Destê te sax bê bi rastî. Wey te sax be destê te Em her ne yanî cilê li ser we bi rastî jî niha ev xiftane û çi jêr dibêjin. Çarka we jî timî spî ye. Em hinekî vegerin yanî irf û adetê herêmê koçerat e. Cilê we hemî bi taybet yanî ev xiftane. Xiftane şapigîn berê. Ka ji me re hinekî behs ke. Berê şapigîn. Yê me hemiya kirasê me jî ne evî. Em niho hembîne û hema teqrîben ev mayî yê koçera yê berê ev mayî. Ev yê yê dayika kitanî heşt mitrîn. Her heşt mitir serê xwe berda morî ki vê lêvat kirin me digot tentene. Me me negiyane wa me me dîtine bes me li xwe nekirine. Heme ev dane serê xwe. Û yê me xeftanê me ev heye û yê çox heye. Ew jî yê koçeran e yê berê şapik heye. Yê min û xwe şapik wî zeke çika ji mistan. Çar çar xeftanê sê xeftan û û şapik he min me heye min carê viyan şapikê min Newrozê hemû perita. Mahê wayê. Hê mahê. Baş e li cem te mabûn wayê ji te standin. Xwedê rex min nemayîn ez bêşte keçika bi. Erê. Ez min standin Destê birê. te sax bê. Xeftan min guha me got ka xeftên min guha ji wer xeftan got ka şapik min guha ji wer şapik got ka kirasê me yê berê yê hewlêrî milê û mezin niho jî ez dixwazim çêke Belê. bes emrê min û xwe çû. Na na emrê te emr dirêj bê înşallah. Tu sax be Xwedê birê te bihêle. Tu jî yanî bi rastî jî ev qa karê ku te kirî jî ne hindik e û hê jî wî karê xwe berdewam ke. Em dev ji koçeratê yê xwe bernadin. Erê. Ev karê dest û sîxa û ji keçika re çêke, ji war çêke. No ha gorê he berê çêdikirîn yanî koçera çêdikir mala me neşt em çêke. Digot li me nayê. Em hema lîv goregî pê vake yek ji me a nexweş dibe a dimirê. Em çê nakin. Berê ne ev çê dikirin gel mala koçerata hema nîvê wa savar nakelandin gul me nayî. Yanî hez ku sîtilê wa li serê gir tiştik li malê çê dibî a zarokek şawitî a êk nexweş dibî digot a xwedê me me savar kelandiye sîtilê me serê gir li me nayî dîti çê nakin. Ji binî dî çê nakin. Çê nedikirin. Çê nedikirin. Heta niho jî. Heta niho jî malê giya me ha niho li vê dê heta niho jî savêr çê nake. Dibêje savar li me. Ema do kalgê wa heta niho jî çê nake. Savêr çê nake ji binî jî. Cih nedî jî dibêjin yanî zarokê xwe di pêsîre dayik nedî re dikişandin digot zarokê anekê diçûn heftikê ev tiştê wilo. E ne zarokê. Ev cem we jî hebûn ka ji me. Er zarok namînin. Yê hêna digot ha mala cîrana me belkî 10 zarokê wê hê newî he ne heyîv hê newî pênc heyîv zarokê wê diçûn. Cayê wesa êk wekî ew bê êşaya bê mehne biwelidî ey kilê min biçare êbê ka tu xwe dike wekî wekî zaroka min bû bedena xwe reke. Sê cara bedena xwe re dike Rebê alemê jê re dihişt. Dibû qinyat yani. Niho elhemdê Xwedê çar pênc keçik hene û sê kurgê wê jî xort in hê nezewicîne wek hevala. Xwedê emrê giya dirêj kir inşallah. Mezin e elhemdê Xwedê gelê cara gelê tiştê wesa hene. Niho jî hinek zarok ta digirin Taniyê seylê datînin ber xwe hosa hosa çê dike ê kî destê wê çi. Hano diya min jehiyê digir jehiya zaroka got keça min weke ez mirê destê min ji te re. Ev torasê me ne diya min emrê Xwedê kir got hema ez kengê bimirê destê min ji te re. Yê kes nagir besî ez yê zarokê xwe digirê saeta min dilê wa serê wa ferikand wê pelqingê vereşiyan. Ew ayata wê çi ye wexta hûn dibêjin? Ayata wê? Wela ji bîra çi. Yani ew jî te hafiz kiriye ayata wê? Dibêjin gotin newê jî hene di milê. Neka gotinê wê. Hem derman e jî hem ayatek jî heye. Tenê wilo qinyat e yanî tu dest deynê ser. Ne min ji bîra min çi hema min ji kengê va ve çend par pê va ez çê dikim. Belê. Tu tê Yani tu berike destê te digihêwa nake. De hem ez heta ez zarokê xwe dilê wan diserikêne. Necmedîn elhemdulillah bo wê va zarokan e her sê zarokan e. Seheta yadê ka dilê min biserikên ka serê min biserikên Xwedê zikê min têşin Xwedê meda min têşin da ki ez ê biserikên me. Ev ê tutme tutme zerê bextê te û pêxemberê tu ji can û cezeta derkev were derê here welatê ji me vederê. Ev heviya jehriyê ye. Jehriyê dişênê welatekî dî. Erê tu heta re welatek dî. Destê te sax bê. Xwedê destê te timî tu berek bê Xwedê hem em karê te jî bi rastî em te pîroz dikin û karê xwe jî berdewam ke yanî gel jî bi hacetî te ne. Ha bila ne îsal ya. Bila niho ne îsal ya. Û eza mala me de çêneviya. Xwedê dengê min ê re taliya gund. Înşallah Xwedê Teala dilê te timî geş bihêlê û Xwedê zarokê we jî bihêlê, Xwedê Teala we jî qayîm ke, Xwedê Teala we jî bistirîne. Ev dinya çiqas ji vê dinyayê re dibin, ji wê dinyayê re jî dibin. Emrê xwe têra xwe dinya dîtî. Emrê ê mayî sax bin înşallah. Way tu sax be Rebî. Kirî rehmeta Xwedê li wa bê. Hema me ew hewî û birakî wê hê. Ew jî niho li gund e. Xwe kesî dî li vê dê mirovê me hemil besta sîs. Em her du mal li vê dê ne. Belê yadê. Em jî emrekî dirêj te dixwazin. Em Wey tu sax dibêjin be Rebî. yanî rojê te yî gote derbas kirî bi êş û xem hemî bibine ferehî û ronahî ji te re. Wey tu sax Di dawiyê de dixwazî silavê xwe ji kîr dişiyênê. Silavê xwe? Temaşevan jî li hûn te temaşe dikin. Ê mam kar bêje em ji kê re em ê ji kê re silava rê kene. Xwedê elhemdê Xwedê xwe yê me hemil va deran in. Û yê çoyî çone û yê mayî Xwedê emrê wa dirêj ke. Û yê çoyîn Ewropa hemî çone Ewropa û yê me xwe jî çone yadê. Hêvî Xwedê Teala hema wa qayîm ke û wisa zûga Kurdistanê çêke. Û me ev divê. Me Kurdistanek serbixwe divê. Me tu tiştê xwe de em niho niho bêjin me dika Xwedê xwe şer jî ke Kurdistanê çê bite em ê xwe şer jî ka me şer jî ke. Îşallah Temenekî dirêj û Kurdistaneke ku dayikê me jî timî bengewaziya we Kurdistan çêbibê. Em jî dibêjin keç û xortê me ku îro me diparêzin û înşallah Kurdistaneke azad û. û dîmoqrat em jî bi hevdu re nêz bibînin û em jî dibêjin malî ava saet xweş kedê. Ser çavê min yarê wî jî xêr û silamet hatin. Xwedê Teala emrê dirêj bide we. Xwedê Teala xweşiyê bide pêşiya we jî. Hûn rekîlê hûn vala venegerin. İnşallah. Û serê we sax xweş Hemid Milivanê. Gelek spas. Em jî bi gotinê te yî xweş kêfxweş bûn. Em dibêjin malî ava. Merhaba. Ala sala ser. Çaway? Baş e tu sax e. Em karin heme navê te ji nêz ve nas kin? Navê min Husn e. Wey ser çavê min ser serê min. Ez herme cem yadê jî û ez ê werim. Yadê jî nas kin. Merhaba. Ala sala ser çavê. Çaway? Baş e sax be. Tu çawa? Heme navê te jî ji nêz ve nas kin. Helîma Sabî. Wey ser çavê min ser serê min. Ez ê çime cem yadê? Sax be Rabbî. Ser û çav nêşin. Ha yadê. Dikarê vênakê jî hewlo bigire. Hinek ser xwe de jî bibe. Em hê bêhtir dixwazin xwe bidê naskirin bi temaşevana. Em ê çi bêjin? Hema te û dayika xwe bi hevdû re çi kar kiribê? Em min û dayika xwe çi dikir? Em ço çolê, em ço avê, em ço bêyiyê, banê. Evî ma em ê çi bikene? Karê beyê wesanê. Em ço em he ha vi demê salê ço banê heta deraseda. Gava deraseda em hatin ma. Em hatin derasê em her roj her roj ço çolê her roj ço çolê roja heft car ço çolê. Me çol tanî û me av tanî û av ser milanî û çol ser milanî û me hema lêva ev ma me çi bike? Yanî û av jî bi milê xwe tanî. Erê Xwedê me av jî milê xwe tanî. Bi teneka bû. Bi teneke. Teneke bû. Erê Xwedê teneke me teneke da tanî ser milê xwe û bir avê û tanî û me ço çolê werîsî û dasogî û xirtigî me dibir çolê. Min das nas kir, min xirtik nas nekir. Ya xirtik ya mopê çi ne? Ev neperûşk e. Neperûşk. Hûn bêjin neperûşk em bêjin xirtik. Ya pê wenîş çi ne? Na. Xirtik. Werîs. Ha pûş e. Pûş e. Ha hûn bêjin neperûşkê xirtik. Em bêjin xirtik. Erê erê. Em koçer bêjin xirtik. Em Ka ka me bielmêne çawa we piştî xwe çê dikir? Piştî wê Me piştî xwe 10 milyon, 9 milyon me lê dikir û me diçinî û me pê dasokê dadanî ser yê ku du û me dişidand û me ber pişt didabe û me da pişta xwe dihatî ma. Niha werîsê werîsê deverine niha em îro li herêmê koçerata ne. Werîsê herêm nedîtirê werîsê wa û piştiyê wa jev cûda ye. Ê we ê milekî bû, ê ditew bû, çawa bû? Na na yê me her du milî. Me Her du. Her du milî. Ê we tavê te serê xwe? Na la me navê serê xwe. Ha ji xwe ji wê ez dibêjim ka me bielmîne. Na wela Xwedê aha me hosa aha hosa xwe çî dikir aha werîs dikev ê milik dikevê damo milik dikevê damo heta mû dama. A. Yanî we werîs girover diraştiyê de? Na la werîsî me pehnî. Pehn bû. Eh. Werîsî me pehnî. Ez ê vê ji te re girim hema bêje me werîs halo çê dikir. Çawa bû werîsê we? Werîsî me pehnî. Erê. We ser destê xwe werîs. Heqasê pehnî me çê dikir. Nû jî ez kar werîs çêke. Ha nû jî ez kar çêke. Werîs me dirahişt û me di mo werîs heyû pênc qulaç heyû deh qulaç heyû te çiqa bi vê werîs çûgû û mo hiriya pez dirist û mo dikir werîs û. Werîsê mûyî erê ez zanim werîs hene bes hin dibêjin em werîsê xwe wilo li erdê diraxin ditew û dikine serê xwe de eyn aniya we nake dayikê me aniya we dikete. Ew nalaya me ne asan e. Ê we tavêje her du. Me tavêj me wisa tavê milê xwe ber pişt dabe û em diketibe. Her bijî. Te werîs xilas kir ji te mayika xwe jî bigire. Ev piştî yanî wextê dibêjin çaxê bana hin digotin em çûne çiya ser bana û me pez dibir û em û dayikê xwe wa nake em diçûn. Ka hinekî ji me re behs ke we çawa. Pez dihat pez ha vi demê salê dihat ser avê ser malê me pez dot û me şîr çê dikir dikir mast û dikir panîr û dikir şijig û ava û panîrê me dikir şijig û. We dew jî nedikeyand wê demê? Belê la me dew jî keya. We bi meşka dikeya? Em meşk me dikeya sivê heyî. Erê. Herikî tu heske tu çar mal kongî de tu pênc mal kongî de weqa sivê li derî malî. Min. Emrê te çiqas bû wexta ku hûn çûne ser bana? Wala ez nizan emrê min tecrûbeyê çiqasî. Yanî tu çûçik bûyî tu cem dayika xwe. Erê. 15 20. Min. Lîstikê we çi bûn? Em digotin hûn du keçik bûn ez dibêjim tu xwişkeke xwe bûn. Erê wala xwişk. Lîstikê we çi bûn? Çilo hûn vala dibûn lîstikê we? Yanî çawa hema şixul şixul rast e. Xwedê her her şixul her her şixul. Ev lîstikê we, çîrokê we, rûniştina we û dayika we re. Xiyam min mal mal pîrga min li malî. Ma di mal birê min li medresê. Ma rex wa û ez û diya xwe çobanê. Ka ez ji te re bidim. Min zehmetiya nekişêne. Ez û diya xwe çobanê lê xiyam min di mal mal rex birê min birê min medresê çû birê min yê mezin çû medresê rex wan. Tamam. Ez ê çima cem yadê jî û ez ê werim. Belkî tiştine dî jî werine bîra te. Rehmet li bavê te. Ha yadê. Dikarê vê bigirê. Dibêjim tu hinekî. Ha me pirsê xwe jî ji yadê kirin. Dibêjê me gelek şixul me û dayika xwe jî bi hev dûre kir. Hem jî ji dayika xwe jî wextan veqetan eynî ew şixul e. Em ji we jî pirs kin. Çi kar te Jiyana xwe de te çi kar kir? Hem ê çolê hem ê malê hem ê zarokê xwe re. Ez jî dayika xwe re çobanê. Ka ez alî te bikim ez jî vê bigirim. Ez jî çobanê xwedê me. Ez jî te bigirim. Min e dew keya ye. Diya min dew keya û me dayê xwe diqedand kir li orê. Me dikir şijik û em ço kerenga. Me tanî şijige re em ço bêya danê êvarê û sê heyvan ço banê. Em ê re gunda erkê zelamê re çêra peyz. Binêre ê heqê ve me serê peyz. Hingê ka çiqasî da mixtarê gund ê di teneke panîk ve şirta ê debîha ve şirta sê heyva min bî min vanê em ê havînê bê derasê ser. Te behsa şirta kir. Şirta çawa yanî? Şirta hikûmeta. Yanî her serê pezekî? Na na. Heke me çend mal em çar pênc mal bikon gîvay ê ve ê ser ser mala hesab ke tenekey panê be şirta û ê debîhgî da be şirta du bexa hecikî mesela bexekî du bexa be şirta û serê pey ê be mixtarê gund û em ê konê xwe dîro gund vegirin. Ev dixûliya we devera hûn diketinê de her serê mehekê we dida. E serê pez ve ez nizan nayê bîna mehengê çiqas e. Erê tenekeyê panî jê de şirta. Ê debîhekê dida erê ji mixtar e. Na na heqê pez e ji mixtar e. Û debîh û panîr şirta re. Şirta re. Û çi ji we re dima? Me zehfî elhemdulillah. Yani ji we re jî dima yani. Ey wela ji me re dima me difirot û me dixwar û me berê me panîrê xwe dixwar me ronê xwe dixwar me şijga xwe dixwar me toga xwe dixwar me lorga xwe dixwar ma me lê va niho me rib'e û zeytûn û û bacan her dem hey bacan tune niho hemû vê xwedî bê nexweş in. Zeyt û ronê nebat û ev tiştê bê mayê dem niho dixwe hingî me tiştê pazê xwe dixwar saxlemî nêv hev gunda êk namir. Niho min min zehf be, niho nexweşî zehf be. Ê me tor çê dike, me nexş çê dike. Me sîha xanî herî me perde malê va dike. Me bi malê de me perde xwe malê va dike. Ê niho şona wa perda sîhetê şehîda malê va. Me ev dike. Me serê malê çewa li savar dikela. Em ê her şîv re conî mal gî biqute. Û herşî gava ew ew savar zad bî hiltanê min herşî virê malkî destêr bihê destarê mala feqe heyî destarê mezin me di dad heye em ê herşî bi destarê malkî bihê herşî ka malkî bikişîne heta nîvê şêvê em ê lê de şîvê jî bixwe em ê nûka bê ma. We di ber çîrokê we çi bû? Stranê we çi bû? Çîrokê me sergî zavay. Me sergî zava digot. Li paş xwe me pirs kir digot dengê te jî xweş e. Ma ne dengê min ez ez nexweş im dengê min ne wek berê xweş e. Xwe jî newestêne û mayika me jî alîkar e bi te re û em jî guhdar in û temaşevan jî ji xwe temaşevan in. Ma ne wela dengê min dengê min ne mezbût. Tiştê heme. Tavya bara oranê ayenota. Avya bayaranê reşandiyê deşta dêba anê wa şîrba vêşo. Oyuna qeytanê Tavya teyro Ogê emenota Tavya teyro Gê Reşandiyê deşta qesro Ogê şîr bavêşo Wey destê te sax bê û dilê te û devê te berî her tiştî sax bê. Em pirsa xwe hema ji vê strana te xweş dikaribê hinekî menayê bêjê. Meteloka, dengbêjiya, te kengî hafiz kiriya? Em lê me gotin mezin bîne. Emê me ka bê Kûdê bi kar dihat. Te dî hin civata de dibêjin hin li xêlvaniya dibêjin, kaleyê dibêjin. Em gunda giyane lê me gotin bîne giyane çîrok aşkî. Emê me biya 20 sal tiştek wasta ka zêdetir kêm dem nizan. Em çû ber wî de. Em çû şêvgî mal wî de yê sibê. Me bîka xwe saz kir a me dida destê bîkî digirt. Me kevinekî guleyê tavî ser çava ewa geraş lê dikir. A me ev digo me sergî da. Ev wesa. Me ev digo heta me bîk da tanî malê va xilas. Destê we sax bê. Em her ne yeke dîtirê dibêjê dengê te xweş e. Ya xwe ya bê nam çike. Yeke dîtirê me bihîstiye bes em ji te re nabêjin gerek e tu zanibê. Ew jî yeke xweş e. Ew jî em jî bixwazin kêfxweş bibin. Wala me bihîst bes. Erê zehf e çêrok zehf e ez bêjim bes ez nik bêhna min çike. Heme yeke biçûçik jî bê temaşevan xemê mû te dixwin dibêjin stranek divê bê gotin. Dibêje ez jî nizanim divê tu bêjî. Kerem ke. Mertebê ademay emenomê Yertebê adê derfigaya dehol qeta Andênay berbiyaza Wey tew, wey tew. Deka hinekî em cardî herine civatê xwe. Civatê me dema berê yanî bi çi rengî bûn. Di roja me ya îro de civatê wey di vî gundî de çawa ne hinekî ji bo civatê xwe yê îro. Revêlanî, revêlanî. Lo ey meno rivêlanî îro sêde holdanî xwegê korê pê nêzanî rimêl desta rimêl desta Lo ey meno rimêl desta îro sêde hol xwesta xwegê korê nekir qesta. Wey dest û dilê te sax bin. Me got me daholê şikin va te strana daholê jî got te her hevê Rebî em kêfxweş bûn vî dengê wey xweş dengê wey bi nav û deng ev stran em pirsa xwe jî bikin ekîde ev jî ne ya daweta bû ev maneke xwe heye. Karibê hinekî ji me re temaşevana re behs kê mena xwe çi heye ma ma bêje ji ber mehna wê hê ma bêje îro sêye de hol danî xwe higê korê pê nizanî. Xwe û bêje îro sêye de hol xwesta xwe higê korê neke qesta nizanî. Heçkî ha mehnayê ev e ma çi ye? Destê we sax bê, te her hebê. Bixwazê di dawiyê de silavê xweşkîr dişiyênê. Di roja me ya îro de yanî dayikê gol me temaşe dikin. Bangewaziya te ji dayika re çi ye ji bo wî bername çanda dayikê? Kerem kir. Ma dayika re jî çi mana xwe ez dayika re dibêje niha ma dibêje ev ev tişte hemî ser me bihata alîgî ev şer û çî got bes zarokê xelkê bihata şehîdkirin ma dilê me ji kerbê ve şehîda tê şi ges şehîd biketa ma ez ê çi bêjim. Heger ne ji dayikê şehîdê me jî vene, heger ne ji şehîdê me yî got hemûa Gelek tişt bi hêviya me ve jî hiştin. Ti şoreşa jî em bi dest naxin. Em dibêjin şehîd namirin. Û Xwedê Teala Xwedê Teala dayikê şehîdê me jî ser serê me xurt neke. Xîna va şehîdan e. Înşallah bavê de naçê. Gelek spas yadê. Kêf xweş bû. Û malî ava. Gelek spas yadê. Em hatine cem dayika xwe jî. Em ji bo stranê got we gotî bi rastî jî dengê dayikê me yî herêmê Koçerat e. Dengekî xwe yî cûda hene. Yanî dengê we naşibhê te herêmê dîtirê. Ev ji çi tê yanî? Ev gelo yanî irf û adatê we, wexta bavikê we, dayikê we ev wa li we elimand yan jî we ji cem xwe we ji ber kir we çawa kir? Yanî dengekî cûda li cem we heye. Erê erê ana me em mîna em koçerê mîna Ev çi erf û eretê me ne, ev di sergî zavayê me ne. Hûn bêhtir yanî ji vir tê yanî ne bi lêv tenê hûn ji hundir wê qirikê derdixin. Em gelek gelek kêfxweş bûn. Tu bixwazî bangawaziya te, silavê te, çi ji temaşevana re. Silavê me, min divê cemî'ê Kurdan heme destê xwe benê ku di vê cayê vê cayê heqê yê Kurda hê. Bikeve destê Kurda de gel şehîd me danîne. Milyona me şehîd danîne û me divê tiştê bikeve destê Kurda de bes şehîdê me kevin. Em batike Kurda hemiyan, batike dî şehîda hemiyan, alim hemi bê rex dî şehîda ji xwe xaset. Kurdê me, hizbê me hemi bên rex ailê şehîda û hemi êkin û hemi birê êkin û tişta berê çû û tişta berê dan derha destê xwe benê Kurde. û tiştek bigê heqê va şehîdan e çavê de. İnşallah. Em jî dibêjin em Kurdê resen, Kurdê serhişk in. Tiştek me jî nayê. Hizb êdî tirê hemî jî rexkî ne, berî her tiştê em Kurd in. Û Kurd hemî kîja cihê bin silavê min jî ji wa re hene. Hemû pêkhatiyên me re jî jiyan dikin. Em hemû hevdû re Demê nêz de inşallah di aramiyê de me jiyan bikin, em dibêjin malî ava û Xwedê Teala emrekî dirêj jî bidê we û gelek spas. Belê şopînerên hêja û delal em gelek gelek spasiya we dikin ji bo beşdarbûna we gotimî û bi me re derbasî her malekê her cem dayikekê. Em li vê derê spasiya we dikin ku heta vê saetê jî we bi me re qedand. Em jî niha li vê dê xatirê xwe ji we dixwazin heta heftiyeke dî li benda me bin niha jî bi xatirê we.